Dubare dem baş guhdar û bînerên Bûyer FM di beşê çîroka serkeftinekê îro ji min behsa çîroka keçeke Kurd ji Rojavayê Kurdistanê li Elmanyayê karê rêbera civakî dike Şêrîn Ewan niha bi rêya telîfonê tevlî bernameya me dibe ta ku behsa çîroka xwe bike siba te xweş bi Şêrîn. Dem baş serçava gelek spas. Dem baş ji bo te û spas ji bo tevlîbûna te ta ku em behsa Karê te bikin çi di warê civakî çi di warê perwerdeyî destpêkê şêrîn ka em nas bikin û xelk nas bikin ji kengî hûn li Elmanyayê ne her wiha jî bi kurdî eger ji xelkê re tu bidi naskirin şêrîn ji kîjan bajarê Rojavayê Kurdistanê yî û bi kurdî xwe bidi naskirin kerem bike. Navê min Şêrîn Ewan ez ji Rojavayê Kurdistanê me ji Kobanî me lê ez li Kobanî nemame ez li bajarê Tebqa mezin bûme û li bajarê Helebê. Ez ji sala 2016 de ez hatim Elmanya. Erê destpêkê wek vî miletî gişî min ziman xwend destpêkê divê me re xwe fêrî ziman bike. Erê heya asta herî bilind min xwend ji ber bê wê min nikar ez ê di zanîngehê de bixwînim bê de li Elmanya. Aha berî em behsa zanîngehê bikin Şêrîn ka ez vê bipirsim ji 2016 ji xwe hûn li wî welatî nin ew ew destpêka hûn çûn çawa bû ew zimanê nû civaka nû qonaxa destpêkê ji te re zehmet bû yan çawa bû berî ku tu derbasî zanîngehê bibe? Erê zehmet û erê zehmet bû lê me hewl dida ez zû xwe fêrî zimanî elmanî bikim. Min zanibû zimanî elmanî ew ew herî girîng e. Belê belê. Erê dûra piştî ez fêrî zimanî elmanî bûm ew asta yekemîn ez rabûm alî milet bikim. Ez têkevim nav civakê elmanî. Wolo min xwe pêş xist yanî wolo ez zû fêrî zimanî elmanî bûm. Baş e, te gotinek xweş got ta ku ez aliyê xelkê bikim. Belkî ev sedem bû ku te berê xwe da ev xwendina han di zanîngehê de em behsa xwendina te bikin û çawa bû? Erê bi Xwedê cara ga dema ez ketim nav civaka elmanî min gelek tiştî balkêş dîtin. Çawa dan û standina wan bi zaroka re çawa ye, çawa zaroka hîn ji çûkî de wan fêrî demokratiyê dikin. Çilo zarokî yek salî tenê dixwin, tenê cilî xwe li xwe dikin. Ne wek ne wek cem me bû piskekî ne wek cem me bû. Erê û mezin jî dan û standina wan bi hev re jî ew jî xweş bû. Ji ber wê yekê min dixwest ez nas bikim ev civaka çawa çawa wisa bûye. Pedagojî li cem wan çi ye? Erê ez giham qenaetekê dûr a avakirina civakan bi avakirina mirovan dest pê dike. Ji ber wê yekê min dixwest ez vî mecarî de bixwînim. Pir baş. Erê min micara civakî û pedagojî min xwend. Baş e. Ew xwendin çend sal bûn Şêrîn berî ku tu em bêjin bi awayekî pratîkî tu derbasî kar bibe? Ev xwendin bi xwedê sê sal bû lê bi min re çar sal der dirêj kir ji ber wê çaxê korona bû erê 2019 heya 2023 me bi dawî kir. Baş e Şêrîn niha rastî te da xuyanî kirin ku çima te berê xwe da vê xwendinê çi ji aliyê perwerdeyê be çi ji aliyê civakî be destpêkê ka em behsa karê te yê civakî bikin. Şêwirdana civakî tu dide xelkê û penaberan em nas bikin tu didikê taybet ev kar şêwra didikê xelkên Kurd yan Elman jî henên karê we di vî warê civakî de çawa ye? Erê dema min xwendina xwe bi dawî kir 2023 pêşî min rewdekê min kar kir rewdakê bi zaroka re. Salekê dûra jî min dixwast ez dê û bavan re ez kar bikim. Erê ev bû sal û nîveke ez di vî karî de me şêwirmendê civakî û pêdagogî. Malbat malbatên cem me û em alî wan dikin ne ne kurd tenê ne ereb tenê ne penaber tenê lê elman jî tên. Pirsgirêkê milet çi hebe ew tên û em jî alî wan dikin. Baş e niha te xalek got û ez vê dixwazim bibêjim. Bêhtir xelk dema ku tên ba we taybet xelkên me yên Kurd şêwra we dixwazin di warê civakî de ew mijarên herî bêhtir wilo bi we re derbas dibe di karê we de çi ne Şêrîn? Behsa çi dikin ji we re? Erê bi xwedê bi xwedê li vê de bîrokratî gelek heye li vê de li Almanya. Meselê kaxeta gelkî zehmet e, gelkî pirsgirêkê xelkê heye. Em tên em bi wan re dibin alîkar, em daîrî daîrî hikûmî re em bi wan re tewasil dikin û em pirsgirêkê wan em çarekê ji wan re dibînin. Belê. Aha. Ew zehmetî tê ji mesela ku em bêjin ew xelk belkî bi bi yaseyan baş nagihên, gelekî nizanin çawa tê xwestin kar bikin di kaxizên xwe de ji ber wilo jî ji bilî ku bêroqratiyet heye û sîstem belkî li wir pir yanî guhdan bi vê yekê heye çi dem û çi kaxiz lê mesela ku ew agahdarî jî li ba xelkê baş tune bandorê dike tesîr dike gi kaxitê wan zûtir nemeşe mijarê wan zûtir çareser nebe. Erê bi Xwedayê ev ev karî me gelekî girîng e ji bo xelkê. Carna ez di hefta ez dibêjim ez tatîl çem me hêne. Xelk bî na na em wek em çawa bikin bê te di hefte. Nabe. Erê gelek bandora wê heye û em alî xelkê jî dikin kar jî bibin. Mesela yek dixwaze karekî bike em alî wî dikin. Erê. Hûn çawa alî wî dikin? Hûn wek te hinekî da zanîn hûn mijara wî yan mijara wê wê kesê em bêjin malbat digihîn aliyên berpirs zûkirina di çareserkirinê ya tenê ku em bêjin rêdan li ber wan ji wan dibêjin çi tê xwestin ji bo ku kar bikin. Na em gişî alî wan dikin. Ana li vir li Elmanya mesela CV dibê me ra çêkê ez alî wan dikim CV çêkim. Û dûre jî ez ji wan bipirsim wana wana dixwazin çi karî bikin çi hez dikin bikin û ez dûre ji ser înternetê ji wan re kar digerim û ez ji wan re jî dişînim ez ji wan re e-mail dişînim. Erê her tiştî em alî wan dikin. Baş e em behsa karê te yî perwerdehiyê bikin. Şêrîn ev kar li gel malbatan di bêjin rewdata de di dibistana di kar dike. Ew çawa yê sîstema xwendinê li wir çawa yê te hinek agahî destpêka dîdarê got ku hin tişt bala te kişandin. Mesela ku çawa zarok fêr dikin, çawa têklî bi zaroka re çêdibe. Sîstema xwendinê li wir çawa yê û bi çi balkêş e yanî bi çi Temeyûz li wir heyî li gorî nerîna te. Erê erê min jî dixwast ez vê yekê nas bikim. Ji ber vê yekê jî min ev xwenda min kir. Gelkî ceman mesela التعلم عن طريق الحركة التعلم عن طريق اللعب yani diyal diyalîstikê re fêrî tişta dibin. Ji ber ew zarok jî mesela anha dibistanê me berê gava ez diçûm dibistanê ne Gelkî wilo bi me xweş bû. Şêweya dana agahiyan, şêweya telîmê. Zaroka. Belê. Erê. Erê li gor dilî zaroka diriya lîstikê re, diriya sporê re tişta zaroka re pêşkêş dikin. Ew şêweyên em bêjin nû yê di mesela dana agahiyan û tedrîsê ev yek dihêli belkî zarok bêhtir ji xwendinê hez bikin, bêhtir agahiyan bikişînin. Niha di karê we de şêrîn destpêka hûn wan zarokan fêrî xwendinê dikin û belkî hûn alîkariya malbatan jî dikin di mesela ku ji ciyanê jî fêm bikin. Ew ew xalên bingehîn ê ku hûn divê zarokan perwerde bikin li ser. Em ne behsa wayê zanistî dikin. Di warê mebadi'a wek bi erebî tê gotin. Çi ne ew xalên sereke? Yek jê te got mesela demokratiyetê yani ew yek jê no demokratiyet. Ji bilî vê jî çi ne ew xalên sereke divê ku zarok wilo tê bigihên di destpêka dirin dibistanan? Erê anha hîn zarok hîn biçûk in re nêrîna wan heye. Yani nêrîna zarokek çar salî ye nêrîna wî heye zanê çi dixwaze zanê ev ev gişî di rewdeyê de em em vî tiştî deam dikin şexsiya şexsiya zaroka em deam dikin ji bo ev tişta ceman çêbe ev tişta bi dirocekî de çê nabe ev tişta destpêkê de me re dest pê bike. Aha wekî. Em bêjin ku zarok kesê pêşiya xwe bibijêre, teqebulê li axir li ba wî hebe. Bêtir dana bi lîstikê sîstema wan bi armanc dema ku van şêweyan di xwendinê de bi kar tînin. Ez behsa xalekê din bikim Şêrîn ji xwe ji ber tu ji beşdarên ew konferansa ciwanên me yên Kurd yên li Elmanyayê berî heyamekî hat lidarxistin bawer im Projeyek we pêşniyar kir li gel hin hevalên xwe di derbarê sîstema xwendinê. Em bêtir nas bikin di derbarê ew peşinyara we agahiyên sereke li ser çi bû ew peşinyara te? Erê ez di vê konferansê de ez di grûpa karê civakî da bûm. Erê me me projektek pêşkêş kir. Me jî dixwast ev rêbazê me pedagogî û metodê me pedagogî ê civakî me li vir em fêr bûne li Elmanyayê em dixwazin Rojava jî bikar bikar winin. Belê. Erê ev ev armanca me bû. Lê em hîna em li ser wê em li ser wê hîn dişxulin hîna xwedê hîna bi dawî nebiye lê ev Ev fikra me Hûn li ser kar dikin? Erê hîna hîna wê konferansekê din çê bibe hîna em ê Baş e. hîna em ê Baş e baş e. Ew workshopên ku hatine peşinyarkirin wê bi awayekî pratîkî bikî heyama bê konferansek hebe wê li ser kar bikin. Peşinyarên we. Şêrîn xalek din jî heye ez dixwazim bibêjim di derbarê Fêrkirina zarokan behsa zimanê dayikê bikin, zimanê kurdî bawer im li bajarê te yê ku tu lê yê em bêjin zimanê kurdî tune bû wekî xwendin ji bo zarokan. Lê gavek hate kirin ji aliyê we û hin hevalên we we vê yekê bi cî anî em bêhtir nas bikin ji te. Erê, erê li vê de li Elmanya mafê her zarokekî heye ku zimanê xwe yê dayikê fêr bibe. Ji ber wê yekê jî min û sê kesên ji Kurdê me yî Bakur me civînek ji bo dê û bavî zarokî Kurd me pêşkêş kir. Ji ber me dixwast zarokî Kurd wanîya Kurdî li dibistanan bistînin. Ev tişta ev tişta li bajarî me tune bû ji ber kesî negotibû em vê yekê dixwazin. Erê. Ji ber wê yekê me civînek çêkir û me kaxet gişî me dagirtin, xudanî zarok gişî îmze kirin û min jî min û hevala xwe me şande wek dibêjin mudîrî til medaris ev divê me re ji wan re bişînê û ev bû saleke em ser vî tiştî kar dikin. Berî çend roja e-mailek ji min re hat gotin me ev tişta qebûl kir û anha me dest pê kiriye. Hî sal dest bi zimanê Kurdî kirin li bajarê Melkirîfêldê. Belê. Erê ez hêvî jî dikim ku hemî malbatan li bajarê din jî vê gavê bavêjin. Belê. Da ku da ku em zimanê xwe zindî bihêlin û biparêzin. Şêrîn ev yek ji xwe Mafekî dêmek misoger e dema ku kesekî bixwaze vî mafî. Ji ber te got ku kesekî nexwestibû, ji ber vê yekê jî zimanê kurdî li vî bajarî tune. Ev yek di duxyanî kirin çiqasî giring e li wê dekê ev gav li bajarên ku zimanê kurdî tune bin tevgerek çêbibe ji aliyê em bêjin mamosteyên me yê kurd ku zimanê kurdî Li wan bajaran jî hebe eger mesele tenê daxwaz e û pêşniyar e. Erê anha di komela de zimanê kurdî heye lê em me dixwast dibistana de jî hebî me dixwast di riya hikûmetê re jî tiştek hebe. Wana ez dixwazim di riya bernameyê we re jî malbat giştî nas bikin gelek nizanin ev tişta heye ne. Gelek dibîn okey li bajarî me zimanê kurdî tune em nikarin tiştekî bikin. Lê na em karin tiştekî bikin. Em karin bêjin em perwerdeyê zimanê Kurdî ji bo zarokê xwe dixwazin. Belê. Em karin vê yekê bikin. Pir baş Şêrîn bi giştî zehmetiyên ku rastî te hatin ji destpêka tu çûyî welatî û ta niha bawerim nêzî deh sal neh deh sal çi zehmetî rastî te hatin çi di warê karê te de çi di warê bi giştî û te çawa wan zehmetiyan derbas kir? Bi xwedê zehmetî destpêkê ziman bû. Belê. Zimanê Elmanî ne wilo hêsan e. Zehmetiya wê heye. Yani heyn ha heyn ha jî zimanê min yani min zanîngehê de xwend û ez nava bû sê sal min ez kar dikim. Lê dîsa jî ez ne ne perfektim. Dîsa jî ez razî me yanî. Belê ziman timî tê xwestin ku berdewamî hebijêre. Çi ziman bi ne tenê Elmanî bi. Erê erê rast e. Rast e divê berdewamî hebe. Carna ez di hefta ez li mal dimînim ez têm ez nizam e-mailekê binivîsînim. Heya ez dîsa Belê. Heya dîsa ez têkevim dîsa kar. Erê. Wekî din jî bürokratî gelkî heye, meselî kaxeta meselan heye. Ana ev pirsgirêkê miletî me ye jî wextî tên vir kaxeteke ji wan re tê lê napirsin ê dûra wê Dema wê deng li wan çêbin, wê tişt li wan çêbin, tiştî ne baş yanî erê. Aha. Baş e niha ev ev serkeftinên ku te bi dest xistiye, tu diyarî kê dikê û çi hêviyên te henin ji bo dema bê tu dixwaze gavan bavêjî yan projeyên te henin? Ez dixwazim milet û ez dixwazim keç û xortî me jî bi ser kevin ev wek wek rîsaleteke ji milet re erî ez dixwazim miletî me bi ser keve. Mera karê mera karê xewna xwe bi cî bîne. Mera nebêje dereng e, mera nebêje ez ez mezin bûme, ez 30 salî me, zarokê me hene, ez nikarim tiştekî bikim. Na vê de derfet ji her kesî re heye. Belê. Çi temen be, mesele ne temen e, mesele daxwaz û viyan û kar e û berdewamî. Erê. Erê. Baş e, di dawiyê tu bixwaz tişkî bêj Şêrîn Kerem bik. Gelek spas ku ez îro beşdarî we bûm. Ez gelek kêfxweş bûm û ez dixwazim dengê min di riya bernameyê we re bigê malbatî Kurd ku ew jî zimanî Kurdî li dibistana ew jî bixwazin. Belê gelek spas ji bo te Şêrîn Ewan rêbera civakî ji Elmanyayê tu bi me re bû bi riya telîfonê her dem tu serkeftî bî.